Gişin gişin, dinyayê çi diqewime, gêre û kêşe, yalan û talan, bîne û bibe, dinyayê de çi heye? Gelo Kurd û Kurdistanî dibî çi bikin û çi nekin? Bakur, Rojava û Rojhelat ku hinekî wan mala wan ne û ketine xewê. Başûr milkmal bû feqîr an gişin bû xudan şûr. Van mesela em ê bi mêvanê xwe re bixin ber basê lêkolînê. Mêvanê min ê gelek hêja kur û ji kerem û xwe tu razo robe te em rezîl kin kur û robe ez pir neaxotim kur robe ji kerem ê Xwedê rehm kir kur ev pir we bû Xwedê rehm kir zindî nemine kum rehmê rezîl. Birê min bi Xwedê ez ez don ranezam min tu zanî ez don ranezam. Ji alîkî de polîs. Ji alîkî de ew alîkariya civatê nizam çi sosyal mosyal. Ji alîkî de psîkolog ê zaroka. Te nas kir hemû girtî ser serê me a wilo ji ber got çi yê ne çi yê min di qayîş rakişandî jinkê me û dawşandî ji toz û icaca Ewropa. Programê de van tiştane nebêje. Xwedê rehm kir ku hêj zindî nebûye dest pê nekiriye. Behsê jin û min û polîs û sosyal û gişin gişinê neke. Tamam. Behsê min tu anî se mesela dinyayê de gişin çi dibe, rewşa kurda çawa ye, kurd çawa bikin, çi bikin, çi nekin. Aha, Baş e. erê. Erê, Ew baş e. aliyê mî din. Aliyê mî din. Aliyê mî din. Belê, belê. Niho me got, roj û rojhelat û roj û malya ne ew hinek razan e û başûr wilo bakur. Ne razan e, xwe rehet dikin, xwe rehet dikin. Westiya bû xwe. Bakur tu çawa werî rewşa meselê tu çawa tu çawa dixi ber lêkolînê? Bi Xwedê rewşa başûr ê me. Bakur. A bakur. Tu zane ew ew bi xwe hinekî wilo tev hev e. Yanî bûye wek dims û mast. Tev hevdû bûye kes nema tişkî ji nav hevdû derdixe. Yanî destpêkê ew ê wilo çarxorzî ew zilamê çarxorzî yê gerefêtayî sor got got buxçikek heye nizanim çi heye wek buxçika pîrka mizeko dana ji kir got. Vekirin açilma yanî tu dibêjî. A açilma got ez ê vekim dana yanî camêr çû ew buxçik anî wek pîrka mizeko yek vekir yek jê biçûktir hebû ew jî vekir yek jê biçûktir hebû ew jî vekir yek jê biçûktir hebû Ew jî vekir yek jê biçûktir hebû a talî jî vekir me nas kir gomê pêşî ev heywanet meygewanet nizanim çi beq û tûpişk û mar û ergakon û mergakon nizanim çi em ê wana rêj kin. Yanî me got min em ê çi di wê bixçikê derkeve. Başî paşî Wilo bû. Xala duduya gotin bi navê anîna demokrasiyê yanî. Erê got ew jî gotin, ew jî biborîn, ew jî gotin dizane ev jî tu wilo dizane tu tînin ber çavê me tu dibê qey me dibitexe bavê min. Got bû barbara wîna di mizgefta de û di dêra de û di her derê de û kir barbar got demokrasî û demokrasî û demokrasî. Yekî 17 salî. Lawikekî 17 salî 13 salî. Kêmtir. Kêmtir. Belê. Tu zane ew wîna got hûn ne demokrat in, dinya ser serê wî lawikî. Kura ê got, ê got bê ez demokrat im û tu jêr bê, tu ne demokrat î dibi dîktator min fêm nekir çima wilo dibi. Tu zane? Yanî tu bêje tu ne demokrat î nizan qewsikek pê re yî wilo kişandiye berdide 17 sal 18 sal zindan û û wilo ji xeynî carê cayî têkeve otobozê de ji xeynî ê got otobozê Ev ji demokrasiya pê nigê wê nakin û xwêdan bidin carekê nala tiştek di An mîra min carekê lawkê me hat malê. Wilo şil bûye. Zane şil bûye baralê em. Kurin çima wilo bûye? Goya bû ez di otobozê de bûm. Pencera wê jî şikestibû. Ez jî li ber pencerê bûm ew barana got hat gişt li min da. Em got lawkê min çima tê ji wir ranebû neçû. Te jî kîn gotiba qurban her bir dizê kêleka te rûnê. Goya bû ez fikirîm lê kes di otobozê tune bû ez wilo jê re bêjim. Baş e. Niho xala vekirin açilim. Xalo demokrasî niho dawî de dibêjin nizanim em ê gişin gişinê binbir bikin û şer û teror û emane Erê a ser vê çi dibêjin belê. A dawî jî yanî tiştên ku ew dibêje ev piştî ku ew buxçika zeko vekir me fêm kir pêşî heft cara vekir hetanî çi pêm derket dawî jî dibêje em li dijî terorê ne em kurd em jî li dijî terorê ne. Ê ku zarokên biçûk bikuje em jî li dijî wan in. Ê ku gundan bişewitîne em jî li dijî wan in. Ê ku wek heviyê nekin terorê bike em jî li dijî wan in. Ma em bes pêşî ka bêjin teror kî terorê dike, kî. Kî terorîst e, kî van van mesela dike ji bo ku em bi hevdû re destên xwe hewna têxin hev û em li dijî terorê bisekinin. Em jî li dijî terorê ne ne tişkî ne dibêje. Yanî wextê ku wan dibêje em dijî terorê ne gerek ez û tu bêhna me teng nebe. Ji ber ku ew ne ji ber dibêje. Heger ew difikirin ji mer dibêje, ew gelekî şaşovirqo ye û buxçik ji aliyê binî divekiriye. Te nas kir? Buxçik ji bin re qul bû yanî qul tê ketî. Qul bûye, te nas kir tiştî hîna giştik bi rê di jê ketinê îcarê vedigere wilo tiştê herî xerab û herî. Baş e, niho divê tu bi milyonan ser pê hane. Ew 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 keçika ha jî bar kar dike. Belê belê belê. Bi mêr e, bi mêr e. Niho niho ji kerema xwe niho. Zane ew do jinkê kezeba min re ji kir tiştek hebe bêje. Niho tiştê prîvat nebêje were ser tiştê giştî Kurd û Belê Kurdistanê. fermo fermo. Niho bi milyona xelkê ser pê haye bi taybet Bakurê Kurdistanê. Dikişin dikişin em borişî. Agir miletên Kurd ranazê. Divê çareser bike. Dema xewa wî tê. Tu veko rewşenbîr yo zor çi zor yorumçê siyaset. Em ji bo milet fedakar in zanê em her li pêşiya wan in. Tu jî vê vegere bismila welat an ne. Tê vegere Bakur û Amed an cihê dike an ne. Te got çi? Min got tu milet li ser pêyan e, gelê me li ser pêyan e. Bi dihol û zirna, bi siyaset, bi bi her tişt niho tu tu jî vegere tevlî vî miletê bi ser pêyan yan ne. Bi Xwedê eger bi min çareser bibe ez ê herim lê ez yanî ew hinek pirsgirêkê min şexsî hene dizanî me ew çareser kiribana tu zanî a herî baş ez dibêjim ke Ez ê telîfonê ji te re vekim dizanî eger ez ketim rê. Ku bisekine hêj program xilas xilas nebûye kur mol kum box temaşa hey emrê te nemê erê wala gişin heta programek dike îyi akşamlar ya xwedê pêxembera were serê me tevli hev kirine.